Leşkerê Rûs li ber ava Sûrî peya dibin û bingehên xwe ava dikin û firokên wan ên cengê cara yekem navendên opozisyona Sûrî topbaran dikin. Endamê Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Dêrikê dibêje, Em dijî çi destwerdanê ku li Sûrî de dibin, ne dibin biryarekî navdewletî de be. Eskerî çêbe hegî ne di riya Umem Mutehîde û heywa Tehalfa Duwelî de we em dijî wê ne û xas vê ca hikûmeta Rûsî no piştgîriya nîzamê dike û tavê derna ti kes nizane avêtiye kî dirê û roja sebtê rûniştina meclisî ye înşeallah wê biryara kamil wê ji meclisê derkefte dijî vê tiştê. Endamê Polîtbeyroa Partî Demokratî Kurdistanî Sûriye dibêje, Rûsya ji pirsgirêkên xwe yên navxweyî direve û hevbendiyên bi hêzê kuştar re dike dijî niyê azadîxwaz. Em duyînin teban Rûsya ewelen ji nexweşî û meşekilên xwe yê Kurwatya û cumhuriyatên xwe ve direve, tê dixwaze wê meselê xwe bînin minteqa Şerq el Ewsat, heyîn û kiyanî ya xwe di minteqê de bide çêkirin. Tehalufata bi hinek quwên şer ê di minteqê de wek Îran, Ji bo wî beremberiya hinek quwên dîtir bike heta hala demokratî di mintiqê de nêkirin û piştevaniya rejîma Sûrî ji destpêkê ve heta niha wek kiriye ji bo wî vê rejîmê bi ser xwe bihêle û dijî miletê Sûrî em nerazîbîna xwe den xuya kirin hinga ev nîza ev tedexula hati di Sûrî de nê ji bo wî ne arîkariya miletê Sûrî tevayî û em wekû Kurd rastî çavekî qeleq û û nerazîbîn û nerehetî lê nêrin di vê hatinê de nê. Lê endamê Polîtbeyroa Partî Demokratî Pêşvero dibêje, çîrok ne çîroka piştevaniya bizavên azadîxwaz e, lê çîroka bercewendiya ye û Rûsya li Rojhilata Navîn tenê Sûrî maye. Mesela mesalih e. Mesalihên Rûsî ew in ê ku di Şerqil Ewsat hemiyê di Sûrî de maye û Sû mana wa Sûrî de ew e dihêlê ku parastinê li mesalihê xwe bikin. Mesalihê wa jî bi nîzama Esed ve girêdayî ye. Ji ber wê yekê jî mutemesik in bi nîzama Esed re. Rûsya şûnmayê Îttîhad Sovyet ya kevn e. Rûsya piştevaniya bizavên azadîxwaz li cîhanê dike. Gelo çima hêzên azadîxwaz dilgiran in ji hatina Rûsya û hêzên diktator dilxweş in? Ji Dêrikê, Ehmed Sofî, Ark.